امجی سپاسیا مالباتا که حوجه نه حوجه سپاسیا مالباتا که فیاض دکن سپاسیا که بدرت این که ورهم کنون مالباتی دکن که پیش وازیج مکریه که فیاض براستی و 2 سال جناب مچویه لبی شک بی تردد دل ما همو انسانا ده همو حواله ویده ایوی ناس کرنن دل وان ده هر جیایه وی جیانا خواه پرانیا جیانا خواه جبو دو زاوی ملتی سفر بر کربو و اساس خواه وک شهیدکی کردستانی امی قبول دکن که فیاض نهال مدن رل ما گودار دکن و از باور دکم تشتيك عولي أو تشابي كجمار دبيجيش هف حزبكن لهف خدي در كفن أو آلايا كمن تسليمي وكريه وإيكو نهال جموانم تسليمي وكرنن أو آلا دبي بفدكاري بالصبر بتيكوشين ببريارداري دبي دستي ودا بول عردينا كفن ويج مرد ويج أفجاف جابك فياز جمار دبيجه دبي هون تشتال هف مزن نكن أبا أفيل فيدري أم الفيدري سكنين الفيد دنيا فيالي أم قش الفيدري بخوزيا أم بحثات شتادكن أم بين خوزي فلان تش نبويا خوزي ما فلان تش نكر بويا ما فلان قوتن نقوت بويا شمرد بيجي بالصبر بن قوتنا داوية لسريد النبيجن ريزيل هف بقرن هف خودي در كفن ون چند لهف خودي در كفن تيوه معنی که هون لما لکدا ما لدوزا ما خودی در كفن بلا خوزیه و کم ببن نخوزی بلا الهف خودی در کتن و بریارداری ده جیانا وی شخصی جیده دیا دوزا ملت ما جیده ده به پرنسیب اساسی به البته همه گوتنا ببیشن شیلو بون نزلالی نابه لی ده ام لسر دوزا خود بیرو باوریا خوده ام لهفدو خودی در کفن ام تشتی بچوک لهفدو مزن نکن و دوزا آزادیا ملت مجی ویج مرد خوازه چه انسانی چه مالباتی چه ولاد پروری به دوی ام لسر وی پرنسیبه بمشن که فیاض نها وی چاوی خواه وی مساجا اوین کل وی دنیا وی آلینن همو کدکار و شهیدین کردستانی مساجا وانج مرد بیجه ام جاره کدی برزداری وی و همو کدکارم دوزا آزادیا کردستانی رزداری به بیرتینن و بلا بزانه بکه او دوز ده به کداوان لعرده نخه و هیچ شکامله نی نکه کردستان ده آزاد به هر چار پرچه خوشی ده کردستان آلا کردستان سر کردستانک یک گرتی سر بخواه آزاد روژه که ده هلده گل کرد ملت کرد هر دوی ولاتی آزاد بکه و ده کداوان لعرده نمینه ام جاره کدی شهید این خواه و کک فیاض ام به رزداری ببیرتینن باز سلام شد نیستی اولا که نه بوی البته که حاضر
کەکفەیازێک من ji Bakurê Kurdistanê ji navçeya Kercewseya Batmanê bû. Di dema xwendekariya üniversitede yek ji pêşengê ciwanên Kurd bû. Gelek salan mamostetî û rêveberî kiribû. Piştî darbeya leşkerî ya 12 îlona salên heşteyî ew jî dikeve hepsê û ji neçarî dest ji mamostetiyê berdide. Piştî derketina ji hepsê ew jî mîna bi hezaran Kurd û Kurdistaniyan derdikeve derveyî welat û li Almanya bicî dibe. Kekfeyazek min di xortaniya xwe de her di nav tevgera netewî ya Kurdî de bû. Endamê PDK teyê û paşê jî bûye endamê Kîp DDK deyê. Gelek salan yek ji avakar û rêveberê tevgera demokratên şoreşger bû. Di avakirina hewldana Partiyeke Kurdistanî de cih girt. Ji sala 1914 û heta wefata wê ya salek berê jî wek damezrêner û cîgirê serokê giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê yê PAKê bû û xebata xwe ya siyasî dimeşand. Di kekfeyazek min di hilbijartinên şaredariyan yê 31 Adara 2019 de li Bakurê Kurdistanê namzetê serbixwe yê Batmanê yê Tifaka Welatperwer û Demokrat bû. Kekfeyaz nêzîkî 5 salê di xebata doza Azadiya Kurdistanê de wek kadroyekî, wek tekoşerekî, wek rêveberekî cihê xwe girt. Kekfeyaz bi fedakarî, bi bawerî, bi heyecan, bi evîneke ji dil ji bo doza Kurdistanê di nav tekoşînê de bê westan heta roja dawî ya jiyana xwe xebat kir. Di 3 Nîsana 2021 de hezar mixabin xeberek reş hat ku kekfeyazek min ji ber vîrusa koronaya Kambax koça dawî kir. Her bêguman bi wefata wî re me dilsozek Kurdistanê wenda kir. Rêhevalê kekfeyazek min bi rêz serokê giştî Mustafa Özçelik di nameya partiyê de li ser wefata kekfeyazek min wiha gotibû. Me hevalekî xwe yê dilsoz, birayekî xwe nîhêja, me ketkarek û fedakarek doza Azadiya Kurdistanê me hevalekî xwe yê nimûneya mirovatiyê wenda kir. Belê gelê Kurdistanê lawekî xwe yê hêja, bi qîmet, dilsoz, dilpak, me jî perçeyek ji dilê xwe wenda kir. Her bêguman gotin têrê nakin em êşa xwe tarîf bikin. Temaşevanên hêja ez dixwazim kekfeyazek min ji pênûsa hevalekî wî, dostekî wî ji bi hestên wî ji we re bixwînim. Ji pênûsa bi rêz Şefîq Pêşeng salekberê nivîsandibû di Ropelanû de bi ser nivîsa Liqada Şêr alayek kêm bû. Kulwir kekfeyazek min pir xweş tarîf dike. Dibêje ku hûn bêjin Feyaz bi gotinekê tarîf bike. Ez ê bêjim Feyaz centilmenê doza Kurdistanê bû. Heke hûn bêjin wekî din, ez ê bêjim dikarî bû qenc hez bike. û ku hûn bêjin çawa, ez ê bêjim li çiyayekî dikarî bû ji kevirekî, ji tehtekî, ji zinarekî. Li daristanekê dikarî bû ji pelê kulîlkekê, ji kêzik û kurmikekê. Li çûkistanekê dikarî bû ji dengê çivîkekê, ji fira bazekî, ji dengê şalûlekê û ji dil hez bikira. û di civakekê de dikarî bû ji mezinek û biçûkekî, ji malmezinek û bêkesekî, ji maldarek û xizanekî weke hev hez bikirina. û heke hûn bêjin û hew wekî din, ez ê bêjim ji her jîndarê, ji her evdê xwedê, ji her pêkhatiyê xwezayê, ji her berhema hunerê re hurmetkar bû. Ew qas nazik bû ku ji hevjîna xwe ya bi dirêjiya 40 salan re jî tiştek bigota, ji bo gotineke şaş nebêje wê bi gotinekê xwe neyeşîne 10 caran difikirê. Dikarî bû ji ber zarokekî rabe ser niga û dikarî bû li ber berhemeke hunerî bi saetan li ser niga bimîne. Heger ku hûn bêjin û wekî din, ez ê bêjim mafparêz bû. Mafê her kesên ji mafê xwe bêpar di heman dereceyê de diparast.
لê çima nizanim herî zêde jî mafê jinan diparast. û ku ev jî nebes be, ez ê bêjim bi zencîrên ji pola bi baweriya xwe û bi baweriyeke bêsînor bi doza xwe ve girêdayî bû. û ez ê bêjim di kar û barên birêxistinî û di jiyana rojane de jî bi disiplîn, plansazî û pakî ji dilî herî zêde barawî bûn. Belê, ev kekfeyaz ekmen bû. Bi gotina hemû dost nas, rêheval û hezkiriyên wî ev feyazê me bû. û hemû hezkiriyê wî hîn jî dibêjin feyazê me pir zû çû. Ez dizanim ku her hevalek dê bi awayekî cuda behsa feyazî bike. Ez jî dê bi awayê xwe behsa wî bikim. Hêviya min ew e ku ev behsên me yên cuda dê bigêjin hevdû û di heqê taybetmendî wî û xebata wî de resimekî temam pêk bînin. Min Feyaz di salên hefteyê de di nava xebata siyasî de nas kir. Ji wê çaxê pêve ez pê hesiyam bê bi hevaltiya wî re jiyana min çend zengîntir û rengîntir bûye. Em li Rojavayê Kurdistanê li qamişloka rengîn çend sala bi hevdû re di heman xalî de ma. Divê ez bibêjim ku heta roja îroj hin hevalên min hebûne ku ez xeyalskestî jî kirime. Lê hin hevalên min jî hebûne ku ez her tim bi wan ve serbilind bûme. Lewra hevalên baş wekî stêrkanin di şeva reş de diçirisin. Feyaz yek ji wan kesan bû ku min hevaltiya wî wekî xelateke jiyana xwe didît. Feyaz yek ji wan hevalan bû ku di şeva reş de diçirisî. Her gava ku stêrkek dirije, cîhana me tarîtir dibe. Gava mirovek çavên xwe li dinyaya gewrik digire, em dizanin ku êdî bûye adet her kes bi awayekî erênî behsa wî an jî wê dike. Helbet Feyaz jî mirovek bû. Loma wekî her mirovî bi vê nevê dê hin hêlên wî yên qez, hin kêmaniyê wî hebin. Ev tiştekî pir normal e. Lê bawer bikin ku taybetmendiyên Feyazê me yên erênî ew çend li pêş bûn, baweriya wî ew çend xurt bû, jiyana wî bi baweriya wî re ew qas li hevkirî bû, hevaltiya wî ew çend ji dil bû, henûniya wî ew çend zêde bû, hesên wî yên berpirsyariyê ew çend bilind bûn ku dor nedhat qelsî û kêmaniyên wî yên muhtemel. Hemû qelsî û kêmaniyên wî yên mirovî dibin van taybetmendiyên wî yên erênî de winda dibûn. Loma ez dixwazim diyar bikim ku ez dê li vê derê bêhtir li ser wan hêlan konsantre bibim ku ji kîsê me çûne. Ez dê behsa xisara xwe, xisara civaka xwe bikim. Ez dê behs bikim bê civaka me bi çûna Feyazî re çi taybetmendî winda kirine. Feyaz hevalekî me yê bi her awayê xwe maqûl bû. Kibar bû, nazik bû. Feyaz centilmenekî me Kurdan bû. Feyaz dizanî bû bê divê li kî derê çawa bipeyviya. Li rabûn û rûniştina xwe miqate bû. Dizanî bû bê divê di kîjan civakê de çawa tev bigeriya. Helbet her mirovek li gor xwe hêja ye. Xwediyê hêjayiyekê ye. Li hin mirov hene ku pir û pir hêjan e. Feyazê ku min nas dikir jî yek ji wan kesan bû. Lewra ew jî ne pir bi tenê lê pir û pir hêja bû. Her mirov xwediyê şûnekê ye, xwediyê cihekî ye. Hin mirov hene dibe ku şûna wan bihê dagirtin jî. Lê Feyaz mirovekî ew çend bêhempa bû ku şûna wî dê qet nehê dagirtin. Feyaz sadik bû. Nefs biçûk bû. Bi rêk û pêk bû. Feyaz bi bawerî bû û ji bo baweriya xwe amade bû ku her tiştî bike. Feyaz wêrek bû, baweriya wî bingehê wêrekiya wî bû. Feyaz henûn bû. Bi xatirxwestina wî ya bêwext re cîhana me ji aliyê henûniyê ve feqîrtir ma. Divê ez diyar bikim ku ez dê herî pir bêriya wê henûniya wî bikim. Feyaz pir durist û dilpak bû. Bi xatirxwestina wî ya bêwext re cîhana me dê ji aliyê duristî û dilpakiyê ve qeztir bimîne. Feyaz bi çanda xwe ve girêdayî bû. Bi veşartina wî ya dibin axa sar de baweriya min ew e ku çanda me keleyeke xwe winda kir, ji birceke xwe bêparma. Feyaz di xema zimanê xwe de, di xema çanda xwe de, di xema welatê xwe de bû.
فیاض زمانی خوی شیرین پر حز دکر و هرتم به زمانی خو سر بلند بو. جبر کو او به کردیه که او قص روان ده پیوی کو مروف جه ترنت بو. لورا او روان بیجه کی کردیامه بو خوش بیجه کی جواکامه بو. فیاض اویندار هر سی رنگان بو دلدار آخا کردان بو. جبر وان تایبتمندیانه گاوا کو بحثا فیاضی ده کرن جی پسنان پی و تشنای بیرامن. گاوا از ناو فیاضی دبهیسم معقولک لبرچاوی من خویاد به کردی حزک جناوا چاندکا قدیم سری خو هلده ده کباریا مرووه کی ده بیرامن رسم دلزیزه کی پیش چاوی من خویاد به حنونیا حباله کی خل من دگره از بهیزا دوستانیه کی حالانان ده خود هلده دم لوم از دبیشم دسی نیسان ده عرد هجیا اسمان لقیا دسی نیسان ده جعورن رش مرن لمباریا دسی نیسان ده جهرا مرن ده رهن مین خوینه ده گریا دسی نیسان ده گیان حواله کی مفوریا دسی نیسان ده فلک لسر مگریا دسی نیسان ده زمان ما ایدی نما گریا دسی نیسان ده دل مجی به دل فریسکی مره راوستیا دسی نیسان ده مرنه هو و ندال تو آخین و آخینان دسی نیسان ده رحستینی گه ندا حیسرین تو چابان دسی نیسان ده خم باریا لحمواران دسی نیسان ده کونه چینه لبردریه مهاد دانین دسی نیسان ده دلن مدسته مرنا چارنه بار ده پرپتین دسی نیسان ده حیسرین جه دلن مین صوتی بدو هفدو ره هرکین دسی نیسان ده گوتن جی بیچاره مان و ایدی نما شیپانه لیوان فلتین بیوکمه یا پیشیان هیا کدو بیجه آن پشتا خو بده چیه که آسه آن جی میره که چه گرد کرمان جی فیاض میره که چه بو مخابن جی پشتا محمویان جی کیسه محمویان چو ایدی خمو گری و دل بکلی استخاری مانه پارمه ایدی گونه شینه مایه بگرتی لبردریه مه فیاض اکمن نامزدی سربخه سرناوی اتفاقا ولات پرور و دموکرات باتمانی ev biryar dirokiye hem ber siyaseta xendeke hem ber siyaseta qayyuma ev alternatifa siyaye bajarên me nasname me rastî jî şer bajarên me têk birine nasname me têk birine civaka me têk birine şaradariya me de kar û barê şaradariyê wê bi zimana fermî bêne meşandin wê her tişt gelek zelal bî beşdariya demokrasiye, beşdariya rüştvanên batmanê wê esas bî. Hazar wê bêjin, ez ê bikim. Perver û demokrat ji we re bêjin ji ber ku min ji bona şaradariya Batmanê layık dîtine avana bi rastî hikûmetekê gelek mezin e ji min re ev wezîfeke dîrokiye wezîfeke welatperveriye wezîfeke demokrat e wezîfeke însaniye gelek spas dikim ji ittifaqa welatperver û demokrat e kelimê vana şiareke me heye. Ew şiar jî ew e em dibe ji Kurdistanê re azadî, li Kurdistanê azadî, adî jî em dibe Kurdistanek ji niha be. Baş e mana bana çi ye? Divê ku pêşî em ew matê me hevî ku em kar bin welatê xwe bi destê xwe buraya bin ev Kurdistan'a azade. Adı dua çiye di Kurdistan'e de azadi. Evci ev civateke pirdengi, civateke pirrengi, civateke ku her cüre insan karbi birexistina kwe.
بلێنەرینە xwe, bi dînê xwe, bi baweriya xwe, bi siyaseta xwe, bi karakterê xwe kültürî, sosyalî xwe îfade bikî û bêtirs bê îfadê bikî. Bi rastî jî gava ku hatiye avêtin, gaveke dîrokî ye. Êdî tu qûwet, hewkarî vê bernamên şûn dibistê. Hay îro de mesele ne mesela bu tenê nabzêtê welatperwer û demokrat Sûyekê edarê de zêde deng rabistin yanî jî dengî kêm bistin. Mesele ew e got vê hişmendiyê, vê bernamê, daxwaza miletê xwe, daxwaza bajarê xwe, hay Sûyekê edarê de jî tilê xwedî derkedî û bimeşê. Êdî kî dibî şaredar, kî nabî şaredar. Evana ne gerektirîne? Lê ti kes hewkarî, yek siyaset, yek rêxistin, yek partî hewkarî ji vê bernamê beraxweşgaveke be. Em li vê bernameyê xwedî derkevin. Ne tenê ji bona hilbijartinê. Ji bona ku em bajarê xwe, bi destê xwe, bi miletê xwe jî rê verin. İddia me heye. İro Batmanê ez karim ji were resim kî nîşan bidim. Rastî jî xemgînîkê gelek mezin heye. Ew jî çi ye? Got nava du kuvveta de milletê Kurd hatiye esîra têgir. İnsan rasa min tê, ne yek û ne bi do ne sisê, ji her türe insan. Ev insan dibî ku ji AK Partî bî, ev insan carna jî ji HDP. Dibêjin tek seyas, em tek pîroz dikin, lê qisûrê heyzemeke. Wala em nikarin bêjin. Em ê bengê xwe binêse, lê em nikarin bêjin. Ev bi xwe jî rastî jî şikalandina heysiyeta insân. Bin pêkirine heysiyeta insân. Ji ber ku insanê ku şaredariyê ve Tirkiyeyê binaen ne tenê karê xwe, divê bedena xwe, divê serê xwe, divê hevesa xwe, divê aila xwe ji bin vê şaredariyê heta ku karibî cîkê xwe bî. Heta ku karibî îşkî xwe bêje. Êdî diwar çi ye? Hikûmeta AKP ji bona ku hem welatî Rûjvanê Batmanê karekî xwe bikin, divê ku ji hikûmetê re jî serî bî. Kesayetiya wana, lênerîna wana, zimanê wana, kültürê wana, temêşûkiya wana, malbata wana, zarokê wana, ewana şikestiyê nekin. Ji bo nîvê sedenê jî biryara ittifaqa welatperver û demokrat a ku namzêtê serxwe li şaredariya xwe nîşan dane bi rastî ji bona vênacekî dîrokî ye ve siyasetê dilber ve ev siyaseta ku hatiye tismandin ev milletê ku jiyan jê re teng bûye vê li ber vê navekî. Ez karim mînakê bêjim. Di qehweyekê min kurmancî xeber da midî pey demkê ve insanekî navsire. Hemen kemasî de emnên de ku tengokek feyasola ku vêca Tirkiyê xeber bêje. Bîst û yekê mehê Baroya Batmanê û Komala Çanda Ahmedê Xanê ji bona roja markî konferansek dixistin. Ez jî çûm divê konferansê de nêveriyê xwe dakir. Bajarekî weke 500,000 nüfus di Batmanê de bi rastînê sedemê xemgînekê gelek mezin bû got tenê ji bona rojekê hûn û girîn 10 însan hat. Ji ber çi? Sebeb heye. Got ti însan ji dînê bî, ti însan ji kültûra bîna, ti însan ji dîroka bîna, ti însan ji çîroka bîna, ti însan ji zimanê bîna, ti însan ji malbata bîna, tu dûr bikî. Ev însan êdî ji quwetê desthilat karne dibine dêstok. Îro du quwet hene got bi milletê Kurd wek dêstokê dirêzin. Ji bona ku ev lîstî bi dalî welî divê ku em xebata welatperver û a demokrat pey vê hilbijartinê de jî bidin neşandin. Rê wara ji siyaseta sê emîn de ji alternatîva re elbet. Ku navê Feyaz Ekmen e, ez namzêtê
şaradariya Batmanê ê welatperver û demokrat û serhîfane. Biro sekinî, tiştê ku ez bêjim yê ku ez bijîm. Hûn zanîn ji min re çi got? Ku wele an tu gelekî ji xwe bawerî, an jî tu gelekî cesaretî. Min got çima? Goldevereke weke Batmanê rave şaredariyê re serbixwe xwe namzet dêne, evana bi rastî jî gelek tiştekî mühîm e. Belkî tu ser bikedî ser nekedî nemîn jî bî dê bi hindikadî turê buwara ji bona însanê ku pêş te bê tu getirî. İttifaka welatperver û demokrat rêbaza xwe ji dîroka milletê Kurdî 109 salî girtiye. Ev rêbaz bi Şeyh Saîdê Kar, bi İhsan Nurî Paşa, bi Pêşawa Kadî Mihemed, bi Nemrê Mele Mustafa Berzanî devam dike. Ji ber ku ev rêbaza me em dîroka xwe jî dixwin. Mesela namzeti serbixwe ne meseleke bile. Da 1907 de Kurda dîsal Bakurê Kurdistanê li ber xwe dane ku bilwasita namzeti serbixwe bajarê xwe îdare bikin û xwe weke netew îfade bikin. Yek jê hûn jî zanin ku rahmetî Edîb Solmaz li Batmanê bû li emrê wî têrnekir 28 roja de faîlê meşhûrî. Ê diduwa tek Mehdî Ziyanib li Diyarbekirê ev tecrübe dest pê kir. Ê sisiya jî rahmetiyê Urfa Alparslan û Gulagê dîsa weke namzetê ser xwe şaredarî qezenc kirin û bajarê xwe jî weke mînak îdare kirin. Milletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê dava tiştekî dike. Ev da jî dawa welatê wîne ji ber ku mîrata milletê Kurd welatê wîne ye. Welatekî azad, jiyaneke azad û azadî di welatê xwe de. Daxwaza milletê Kurd daxwazeke vicdanî ye, daweke ahlakî ye, daweke însanî ye, daweke netewî ye, daweke nav netewî meşru ye, hukûken meşru ye, siyaseten meşru ye. Siyaseta Kurd îro pêwîstiya wêna bi zemînekî meşru heye. Ev bû 40 salî mirov karî bêjî ku şerê çekdarî siyaseta netewî kriminalîze kiriye. Agleb problema başûr li Bakur dest pê dikî. Çawa li Bakur dest pê dikî? Gava got Kerkûkê têk çû Devleta Türkiye, Irakê û bi piştgiriya İranê karibû di hudûdê navbeyna Başûr û Bakur de hareketê askerî, tedrîbê askerî bikin. Lê di vê demê de tam di vê pêvajoyê de li Bakurê Kurdistanê yek reaksiyoneke netewî dernekete xwedî. Ji ber ku siyaseta netewî têk çû bû. Siyaseta netewî li Bakurê Kurdistanê li ku derê de têk çû, di şerê hendeka de têk çû. Mesela Kurd gotê holê dewletê dakirker bi yek dengî karin bêne kêreka hevdû. Lê wezîfa me ya siyaseta Kurd netewe, siyaseta netewî got em li van destkeftine netewî xwedî derkevin. Îro roja îro de nefesek eke milletê Kurd standibî ew jî Başûrê Kurdistanê ye. Milletê Kurd, însanê Kurd, siyaseta Kurd, rewşenbîrê Kurd vê xeteriya li ser Başûrê Kurdistanê got qebûl nekin û di ser vê yekê de bêne kêreka hevdû siyaseteke netewî bi hevdûre
پلانێک نەتەوی بە هەردوورە بەعافێنین ئەv ئیرۆ وەزیفەکەتیە سەر سیاسەتێ سەر پارتیە کوردستانی سەر ڕەوشەنبیرە کوردستان وەکو باکوورە کوردستانی هەلوەستێکە نەتەوی bi van xebata bi hindikayî em karibin hevdû fam bikin em karibin bêne kêreke hevdû em karibin siyaseteke bi rekabet û meşrû di nava Bakurê Kurdistanê de em karibin rêxistin bikin problema me herî girîng evana ye civaka Bakurê Kurdistanê pirdengî ye pirrengî ye divê civakê de nemimkin e got hereketeke tenê bi dîktatoryal yanî bi şerekî çekdarî hakimiyeta xwe ser vê welatî deynî lê wîlotê xuya kirin kî dervayê daxwazê netewî weke got wê jî anî ziman ji bona devleteke demokratîk ji bona milletekî demokratîk ji bona devleteke hevbeş ji bona got problemê bê sînor ji devletê re şerekî çekdarî tê meşandin û ev şer zerarê didî li Bakurê Kurdistanê jî zerarê didî hereketa netewî. Siyasetê got bi hevdû ne karin îtîfaqa bikin nikaribin îtîfaqa bikin em karin nava diyalogê de bin lê kuştin û şer di nava milletê Kurd de êdî weke got Serok Mesûd Barzanî jî ban kir gunehe qedexe ye û ji îro pê de jî divê got em siyaseta got em meşin siyaseteke bi haştîxwazî bî. Xwestin yekcarna êşeke dilê me kek peyas li tekoşîna azadiya Kurdistanê de mirovekî ketkarê doza Kurdistanê ye em tu carî tekoşîna kek peyas ji bîr nakin li ser navê Mehtap Xan li ser navê Pelîn Xan li ser navê Miskîn Xan ben gorî spasiya we dikin we zehmet kir û heta berhatin kek peyas bi felsefa xwe yê jiyanê bi tekoşîna xwe rêberê me bû kek peyas zû xatir ji me xwast her xatir xwestin xwe re êşek bûne û ev êşa heta ku mirov bimîne di dilê me de dimîne lê divê Mehtap Xan divê Mizgîn Xan Pelîn Xan bi bavê xwe ser bilind bin bavê wan di rêya azadiya welat دور قسمان اطرها و تنفيذ رزا محمد فياض اكمل انتر بخيراتنا ويكون دزانم بسي مها نيسان دا لكوشبريه لولات المانيا الخريبيه حواله ما برسوز دوزا كردستان رحمت کرد بیسا هم دزانم کو دوی امر خوی دریج دا دوی 65 سال خوی امر خوی تمن خدا امر وی زیاده تر جبو
دوزا ولاتوی ملتوی سرخوبونا کردستان بو مخابن مدبوکی کو هری زیده پوستیا ما احتیاجیا ما وک مالبات وک عائله وک حوال وک پارتی وک دلسوز دوزا کردستان پی هبو مویون دا کرد جناب ما کوچ کرد هرچکا با آواکی جناب ما کوچ کرد بجی دل دخواست کو ام ایرو نجبو ویل کرجوسه جبو رحمتیاوی ام الکرجوسه بونا ام پیرا جبو کو ام دوزاوی گش بکن لبی ولاتی بونا نخابن دیمکی دقدر امدا افجی هیا امیرو جبو سر دونا که فیازک من الوی داره کن بونا براستی جی مهینا جی قبول نکریه که فیازه که نمونه یا انسانیتی بو وقت فیزیکی جناب ما کوش کریه ایرو به تمام دنیای همو مروایی کتیه بن خطریا و نخوشی کووید 19 و به میلیون کسان جیان خوش دستانه مجیو گل کردستانه جبر و کرونا کامباغ ما گلک تکوشر ولاد پرور گلک کسایت نجا وندا کرن و ام هینا جی وندا دکن که فیاجی یک جوان کادر و کسایت نجایه که کتناو کاروانا وان شهیدین دوز آزادیا کردستانه بله که فیاض براستی جی زو و به وقت جناب مکوش کرد فیاض اکمن در روژا یکی طباق 1954 ده لباکر کردستان لکرجوسه وقت زاروک اکیج مالبات اکمن انجدایی بو مالبات اکمنان لکرجوسه مالبات اکن ناسکری و مالبات اکن ولد پروره ام دکارم بیجون که کک فیاض بنگه شخصیت خواه انسانی جواکی و کردایتی جمالبات خواه ورگرتیه کک فیاض دبستان سرطایی ناوندی لکرجوسه و لیسه لمیدیا ده خواند سال 1976 ده نورسیته آدیشلیه انستیتویا پروردهی خلاص کرد. فیاض اکمن دما خوندکاریا خویا یونیورسیته ده یک جو پیشنگ جوانین کرد بو. د تکوشینا لدیجی بجی کرنا فاشیستان یا دبستان ده یک جو رببری خوندوانان بو. گاواکو گل دیاربکر 6 حزیران 1975 ده نهشتن الپاسان ترکش بکوه دیاربکر فیاض اکمن یک جوان ارگانیزاتور خورتان بو. فیاض اکمن پشتی که üniversite قدان و بو ماموستاجی هر به خبات خوی ولاد پروریه با آلیکاری خوی انسانی دل هزاران انسان در جهه کی به قیمت ورگرد. اللي شاب يكيد عند الكتب كان بيت سيد خاتم ما بقول انا هاي ما هذا ناقص